Dem baş hunermê hêja hûn çawa ne hûn baş in? Îro bi waneyeke nû em li pêşberî we ne. Waneya me ya îro li ser qertafên tewangê yên ne binavkirî ye. Waneya borî me yên binavkirî birin. Îcar vê waneyê em ên qertafên tewangê yên ne binavkirî nas bikin. Ez hêvî dikim heya dawiya waneyê hûn bi me re bin ji bo hûn sûdeke baş ji vê waneyê wergirin. De ka em bi hev re dest pê bikin. Belê çûknêr me hêja, îro waneyeke nû em li pêşberî we ne. Waneya me ya îro li ser qertafên tewangê yên ne binavkirî ye. Wek me di waneya borî de jî qalê kiribû, qertafên tewangê dibin du beş, yên binavkirî hene û yên ne binavkirî hene. Waneya borî me qertafên tewangê yên ne binavkirî nas kirin. Çawa tên bikaranîn û rola wan di hevokê de çi ye? Îro em ê qertafên tewangê yên ne binavkirî nas bikin. Qertafên tewangê yên nebinavkirî. Ew jî mîna qertafên tewangê yên binavkirî sê qertaf li ba me hene. Qertafa yekemîn ekê. Ev qertaf ji bo bêjeyên mê û yekjimar bi kar tê. Qertafa duyem ekî ji bo bêjeya nêr û yekjimar bi kar tê. Û ya herî dawî nan ji bo bêjeyên pirjimar bi kar tê. Balax bidinê, navbera qertafên tewangê yên binavkirî û yên nebinavkirî cudahiyek tenê heye. Qertafên tewangê yên binavkirî ji bo bêjeyên nas tê bikaranîn. Lê ama qertafên tewangê yên nebinavkirî ji bo bêjeyên nenas tê bikaranîn. Ango dema bêjeyek li ba me di hevokê de bê û ev bêje divê were tewandin, lê ama ew bêje nenas e, wê demê em qertafa tewangê ya nebinavkirî bi dawiyê vedikin. Ka em niha balax bidinê qertafên tewangê yên nebinavkirî çawa çêbûne. Ka em balax bidinê qertafa yekemîn çawa çêbûye. Ev qertaf li ba me ji ek û tewanga mê çêbûye. Ek qertafa nebinavkirin ya yekjimar bû û ê qertafa tewangê ya bêjeyên mê bû. Her du tên ba hev û qertafa tewangê ya nebinavkirinê ji bo bêjeyên mê û yekjimar bi kar tê. Bala xwe bidine ek qertafa tewangê biborînin ek qertafa nebinavkirinê ye. Ê qertafa tewangê ye. Qertafa duyemîn ba me ya bêjeyên nêr û yekjimar ekî ew cî ji ek çêbûye û ji tewanga î çêbûye. Û ya dawî inan ew jî ji in qertafa nebinavkirinê ya pirjimariyê û qertafa an ya tewangê çêbûye. Ka em bala xwe bidine hevalên hêja niha ev tewang kengî tê bikaranîn. Bikaranîna qertafên tewangê yên nebinavkirî. Bikaranîna yekem. Bikaranîna qertafên tewangê yên nebinavkirî û yên binavkirî heman mîna hev in tenê tê de bikaranînek ji qertafên binavkirî tê bikaranîn lê ama ji bo qertafên nebinavkirinê nayê bikaranîn. Ew jî ya pêncem bû ya herî dawî bû. Em ê niha nas bikin. Qertafa tewangê ya nebinavkirî bikaranîna xwe ya yekem. Beresera dema niha û dema bê. Yanî eger bêje di hevokê de were û cihê wê bireser bê û dema niha ya jî dema bê de be wê demê em dikarin qertafa tewangê ya nebinavkirî bi dawiyê vekin. Lê ka em nas bikin em ê çawa zanibin divê em qertafa tewangê ya binavkirî bi dawiyê xînin an ya nebinavkirî. Mînak, Ez xaniyekî dikirim. Di vir de bala xwe bidinê peyva xanî. Ev hevok di dema niha de ye. Xanî bireser e. Di vê hevokê de xanî bireser e. Me gotibû bireser di dema niha de divê were tewandin. Ka em zanibin divê em ya ne bi navkirî pêxînin an ya bi navkirî. Dema ku em tewanga bi navkirî. Pêxînin wê demê ê bibe ez xanî dikirim yan jî ez xênî dikirim. Dema ku ez bibêjim ez xanî dikirim wê demê ez dizanim ez qala kîjan xanî dikim. Lê dema ez bibêjim ez xaniyekî dikirim wê demê ez nizanim yanî ez xanî bêlî nakim ku kîjan xanî ye. An jî kesê li hember min nizane ez qala kîjan xanî dikim. Lê ama tenê ya diyar ez xanî dikirim. Ew xanî çi tû xanî ye li ku derê ye xem nîne. Tenê ez dizanim ez xaniyekî dikirim yanî xanî ne diyar e di vê hevokê de. Bala xwe bidinê xanî bireser e û ekî qertafa tewangê ya nebinavkirî ye. Ez xaniyekî dikirim. Xanî dema ku peyva xanî were tewandin û xanî nediyar be qertafa ekî bi dawiyê dikeve ji ber ku xanî peyveke nêr û nediyar e ji ber wê yekê ekî me bi dawiyê xistiye. Mînaka duyem, Ez sêvekê dixwim. Di vê hevokê de jî dîsa sêv bireser e, dem dema niha ye, divê biresera dema niha were tewandin, sêv, lê ama di vir de sêv ne diyar e ka sêveke sor e, sêveke zer e, sêveke mezin e, sêveke biçûk e nexuya ye, tenê ez dizanim sêv e. Yanî sêveke nebêlî ye. Wê demê divê ez qertafa tewangê ya nebinavkirî bi dawiyê vekim. Ez sêvekê dixwim. Dîsa di vir de sêv biresera dema niha ye û ekê qertafa tewangê ya nebinavkirî ji bo bêjeyên mê û yekjimar bi kar tê. Ez sêvekê dixwim. Sêv, dema ku peyva sêv were tewandin û sêv ne diyar be, qertafa ekê bi dawiyê dikeve. Ji ber ku sêv peyvek mê û yekjimar e. Mînaka sêyemîn, Ez darinan av didim. Dîsa ev hevok di dema niha de ye, biresera xwe dar e. Biresera dema niha divê were tewandin. Di vê hevokê de dar ne xuya ne, ne diyar in, kîjan dar in, ka darên mezin in, darên biçûk in, darên sêvên in, darên hinarên in, ne xuya ye. Ji ber vê yekê me qertafa tewangê ya nebinavkirî bi dawiyê xistiye. Lê ji ber ku di vir de dar em dizanin ku dar pir jimar e, ji ber vê yekê me qertafa anan bi dawiyê xistiye. Di vir de dar wek me gotiye biresera dema niha ye û inan qertafa tewengê ya nebinavkirî ye tabî ji bo bêjeyên pirjimar. Ez darinan av didim, dar dema ku peyva dar were tewandin û dar ne diyar bin qertafa inan bi dawiyê dikeve ji ber dar di vir de peyveke pirjimar e û tabî ne diyar e. Ka em herin bikaranîna duyemîn sekin. Bikaranîna duyemîn ew jî eynî wek qertafên tewangê yên binavkirî ye. Kirdeya dema borî ger lêker gerguhêz be. Me di waneyê borî de jî qalê kiribû, eger lêker ne gerguhêz be wê demê kirde nayê tewandin. Tenê kirdeya dema borî dema ku lêker gerguhêz be divê were tewandin. Mînak. Xwendekarekî mamoste spas kir. Bala xwe baş bidin vê hevokê. Di vê hevokê de xwendekar kirde ye û dem dema borî ye. Bala xwe baş bidin vê hevokê ka em dizanin kîjan xwendekarî mamoste spas kiriye? Na em nizanin. Ji ber vê yekê me qertafa tewangê ya nebinavkirî bi dawiyê xistiye. Lê tenê ya ku em zanin ev xwendekar Xwendekarekî xurt e ne keç e. Ji ber vê yekê me qertafa tewangê ya nebinavkirî ji bo tiştên nêr bi kar aniye. Dema ku me bigota xwendekarekê wê demê me yê bizanîba ku ev xwendekar keç e. Lê di vir de ji ber ku ev xwendekar xurt e me qertafa tewangê ya nebinavkirî ekî bi dawiyê xistiye. Di vir de xwendekar kirdeya dema borî ye û ekî qertafa tewangê ya nebinavkirî ji bo bêjeyên nêr û yekjimar bi kar tê. Xwendekarekî. Di vir de peyva xwendekar yan jî bêjeya xwendekar bêjeyeke ne diyar e, nêr e, yekjimar e û kirdeya dema borî ye û lêkera xwe gerguhêz e, ji ber wê qertafa ekî bi dawiyê ketiye. Mînaka duyem, Mamosteyekê xwendekar xelat kirin. Di vê hevokê de kirde mamoste ye. Ka em dizanin kîjan mamosteyê xwendekar xelat kirin? Em nizanin. Tenê ya ku em dizanin mamosteyeke keç e, ji ber wê yekê me qertafa ekê bi dawiyê xistiye. Di vê hevokê de mamoste kirdeya dema borî ye. Tabî xelatkirin lêkereke gerguhêz e. Ji ber vê yekê me kirde tewandiye û ekê qertafa tewangê ya nebinavkirî ji bo bêjeyên mê û yek ji mar bi kar tê. Ji ber vê yekê me bi dawiya mamoste xistiye. Mamosteyekê Mamoste di vê hevokê de bêjeyeke ne diyar e û mê ye û yek jimar e û kirdeya dema borî ye û lêkera xwe gerguhêz e. Ji ber wê qertafa ekê bi dawiyê ketiye. Mînaka sêyem, Xwendekarinan fêrgeh paqiş kir. Di vê hevokê de ev hevok di dema borî de ye, lêkera xwe paqijkirin lêkereke gerguhêz e û di vir de xwendekar kirde ye, divê ev kirde were tewandin. Lê ji ber ku em nizanin kîjan xwendekaran fêrgeh paqij kiriye, ji ber wê yekê me qertafa tewangê ya nebinavkirî bi dawiya xwendekar xistiye. Di vir de xwendekar kirdeya dema borî ye, lêkera xwe jî gerguhêz e. Inan qertafa tewangê ya nebinavkirî ji bo bêjeyên pirjimar bi kar tê. Xwendekarinan Di vê hevokê de xwendekar bêjeyeke nediyar e, pirjimar e û kirdeya dema borî ye û lêkera xwe gerguhêz e, ji ber wê qertafa inan bi dawiyê ketiye. Bikaranîna sêyem, Ka em niha bikaranîna sêyem nas bikin. Ev jî wek yên bi navkirî ye, dema ku navdêr piştî daçekê were divê ew navdêr were tewandin. Lê eger navdêr diyar be wê demê em qertafa tewangê ya bi navkirî bi dawiyê dixin. Eger navdêr ne diyar be ango ne nas be wê demê em qertafên tewangê yên ne bi navkirî bi dawiyê dixin. Mînak, di vê hevokê de ez ji gundekî hatim. Bala xwe bidinê li ba me di vê hevokê de daçek heye, ew daçek jî jê ye. Piştî daçekê çi hatiye? Gund hatiye. Lê ama dema ku ez dibêjim ez ji gundekî hatim, wê demê ez xuya nakim ez ji kîjan gundî hatim. Yanî di vir de gund ne diyar e, ji ber vê yekê me qertafa tewangê ya nebinavkirî bi dawiyê xistiye. Lê ji ber ku gund peyveke nêr e, ji ber vê yekê me ekî pê xistiye. Dîsa di vir de gund piştî daçeka ji hatiye û ekî qertafa tewangê ya nebinavkirî ye. Gundekî Di vê hevokê de peyva gundekî bêjeyeke ne diyar e, nêr e û yekjimar e. Û piştî daçeka ji hatiye ji ber wê qertafa ekî me bi dawiyê xistiye. Mînaka duyem, Ed ez ji pirsgirêkekê xelas bûm. Di vê hevokê de dîsa li ba me daçek heye, ew daçek jî jî ye, piştî daçekê navdêra pirsgirêk hatiye. Ji ber ku ev navdêr piştî daçekê hatiye û navdêreke ne diyar e, ji ber wê me ekê bi dawiyê xistiye. Pirsgirêk piştî daçeka ji hatiye û ekê qertafa tewangê ya nebinavkiriye. Di vê hevokê de pirsgirêk bêjeyeke ne diyar e ango peyveke ne diyar e, mê ye û yek jimar e û piştî daçeka ji hatiye ji ber wê qertafa ekê bi dawiyê ketiye. Mînak, rêya gundê me di gundinan re derbas dibe. Bala xwe bidin vê hevokê, dîsa di vê hevokê de daçek heye Ew daçek çi ye? Di. Di di vir de daçek e. Piştî di gund hatiye. Divê ev gund were tewandin. Lê ji ber ku ev gund pir jimar in û ne diyar in ji ber wê me qertafa inan bi dawiyê xistiye. Gund piştî daçeka di hatiye û inan qertafa tewangê ya nebinavkirî ye. Tabî pir jimar e di vir de gund, ji ber wê me inan bi dawiyê xistiye. Gundinan bêjeyeke nediyar pir jimar e û piştî daçeka di hatiye ji ber wê qertafa inan bi dawiyê ketiye. Bikaranîna çarem û ya herî dawî. Dema ku navdêrê duyem xwediyê navdêrê yekem be ango piştî veqetandekê, wê demê em dikarin peyvê bitewînin û em dikarin qertafên tewangê yê nebinavkirî bi dawiyê vekin. Mînak, Pirtûka xwendekarekî winda bû. Bala xwe bidin vê hevokê, Pirtûk, xwendekar. Di vê hevokê de Du navdêr li ba me hene, pirtûk heye û xwendekar heye. Xwendekar xwediyê pirtûkê ye ango navdêrê duyem xwediyê navdêrê yekem e. An jî em dikarin bibêjin navdêrê xwendekar piştî veqetandekê hatiye, di vir de veqetandek jî a ye. Pirtûka. Di vir de a veqetandek e. Lê ama ev xwendekar nexuya ye ka ev kîjan xwendekar e, navê wî çi ye, Em nizanin, ne diyar e, ji ber wê me qertafa ekî bi dawiyê xistiye. Xwendekarekî bêjeyeke ne diyar e, nêr e û yekijmar e û xwediyê peyva pirtûk e, ji ber wê qertafa ekî bi dawiyê ketiye. Mînaka duyem, navê keçekê Şîlan e. Di vê hevokê de dîsa li ba me du navdêr hene, navdêrê duyem xwediyê navdêrê yekem e ango keç xwediyê peyva nav e. Lê ama ev kîjan keç e, keça kê ye, li ku derê em nizanin. Tenê em zanin navê keçeke Şîlan e û peyva keç piştî veqetandeka ê hatiye. Ji ber vê me peyva keç qertafên tewangê yên nebinavkirî pê xistiye. Keçeke bêjeyeke ne diyar e, mê ye û yekijmar e û xwediyê peyva nav e, ji ber wê qertafa ekê bi dawiyê ketiye. Mînaka sêyem, Xwendina xwendekarinan ne baş e. Di vê hevokê de dîsa du peyv li ba me hene, xwendin û xwendekar. Di vê hevokê de xwendekar xwediyên xwendin in an jî em dikarin bi awayek din bibêjin peyva xwendekar piştî veqetandekê hatiye lê ama xwendina kîjan xwendekaran? Em nizanin navê wan xwendekaran çi ye. Ango em nizanin em qala kîjan xwendekara dikin yanî yê kesê duyem kesê hember min nizane ez qala kîjan xwendekaran dikim. Ji ber vê yekê me qertava tewangê ya nebinavkirî inan bi dawiyê xistiye. Xwendina xwendekarinan ne baş e. An jî bi awayek din dikarin bêjin piştî veqetandekê hatiye ji ber wê yekê em vê peyvê ditewînin. Xwendekar bêjeyeke nediyar pir jimar e û xwediyê peyva xwendin e, ji ber wê qertafa inan bi dawiyê ketiye. Belê şopînerên me hêja bi vê awayî em digihêjin dawiya waneya xwe. Bi vê awayî em qertafên tewangê yên bi navkirî û yên ne bi navkirî nas dikin. Ez bi hêvî me we ev wane her du baş nas kiribin ji ber ku ev her du wane di zimanê kurdî de gelek gelek gelekî girîng in e. Eger we ev du wane nas kirin wê demê zimanê kurdî hinekî li ser we axiftina ziman hêsan dibe. Heya waneyeke din bimînin di xêr û xweşiyê de bi xatirê we.